Careke din silav û gilav ji navenda radyoya Bûyer FM temaşevanên me guhdarên me derya Pêla FM 103.5 wekî ku me da diyarkirin di destpêka programa xwe de mêvana me Kewser Doko hevseroka Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê tam gengeşeya dawîtirên biryara wa bikin ya sala xwendinê ya nû. Em ê niha bi xêr hatina wê bikin diriya xeta telefonê re li gel min e. Roj baş, bi xêr hatî. Roj baş bo we ji bo hemû guhdarên Bûyer FM. Gelek spas destpêkê bo vê derfetê. Dixwazim ji wê dest pê bikim ji bona qonaxa fêrkirinê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê we çend biryar derxistibûn. Naveroka wan biryaran tu bi me re parve bike birêz Kewser. Ji xwe em dizanin ku Îsal salek awarte bû, bi taybet jî ji bo xwendinê. Ji ber ku ji destpêka salê de em karin bêjin rewşa êrîşên dewleta Tirk li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê, piştî wê jî rewşa veyrusa korona û belavbûna wê li giştî cîhanê û heta li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî. Îhtîmal bû ku ev vîrûs derkeve, ji bo wê jî hinek tedabîrên ku hatin standin, em jî di nav de wek desteya perwerdê me karîbû zarokên xwe yekemîn em biparêzin, ew jî bû girtina dibistana ji çardeyê Adarê de heya roja îro. Ji xwe Ji wê rojê de dibistan hatin girtin, karê perwerdê hat betalkirin. Lê me wek desteya perwerdê xwest ku zarok bê xwendin nemînin. Projeyek hatibû destpêkirin, projeya xwendina malê yan jî dibistana malê. Piştî ku ev xwendin hêdî hêdî ket her malî de, her xwendekarî jî Ji alî xwe de, her mamosteyekî ji alî xwe de xwest ku bi zaroka re parve bike. Me di dawiya sala perwerdê de me xwest em bînin. Ji xwe doh biryara wê hat derxistin. Yek jî gerek sala perwerdê bi dawî bibe. Ji ber gelek li hêviyê bûn ku dibe ku dibistan vebe. Madem her kes vedigere ser karê xwe. Gerek dibistan jî vebin yan jî em bêjin peymangeh jî vebin lê ji ber ku hîn jî metirsî hene yek zarok biçûk in xwendekar hejmara wan pir cê kombûyînê yî dibistan ji ber wê jî qet me nexwest dibistan bê vekirin û me sala xwendinê bi dawî kir ji bo ku li hêviyê nemînin gelek malbat jî gelek Alî jî xwendekar jî hîn çavê wan rê bû ku dibistan vebin. Yek ji bo veyrusa korona him jî demsala havînî ye. Em dizanin di rewşa Bakur Rojhilatê Sûriyê jî di dema havînî de çawa ye. Dinya pir germ e. Me got dibe ku em wan ji veyrusa koronayê biparêzin lê gelek nexweşiyên vegir jî hene ku havînî derdikevin. Ji bo wê jî me got em sala perwerdê bi dawî bikin. Her kes li hêviyê nemîne. Ya din jî me got gerek zarok ji ber ku rewşik awarte bû, salik awarte bû ji bo xwendinê, em zarok ji refa wî derbasî refa bilindtir bikin. Yanî zarokên xwendekarên em bêjin refa pênc in wê bibin refa şeş. Yê şeş in dibin heft. Wek salên întîqalî me xwest em wan zaroka derbasî refa bilindtir bikin. Yê din jî biryara din bû ku Projeya xwendina ji dûr ve dibistana malê berdewam bike. Ji ber gelek alînin hene hîn berdewam dikin. Dibe ku li milê Cezîrê, milê Firatê proje ders bi dawî bûn lê milê Reqayê, Tebqayê, Dêra Zorê hîn ew ders tên dayîn li ser televîzyona Minbicê hîn tên weşandin. Ji ber wê jî me xwest em di nava biryarê xwe de berdewam bikin ji bo ku xwendekar çi qeysî ne li dibistanê bijî lê pêwîstî wî heye ku wan dersa bişopîne berdewam bike. Ya din jî ji bo xwendekarên me yê bekelorya yên li herêma Efrîn yanî li Şehba ana dimînin û li herêma Firatê. Ku gerek ew xwendekarana ji ber ku derbasî Sala zanîngehê dibin, asta bilind dibin, ji bo wê jî pêwist e ku nirxandina wan, ezmûna wan bê çêkirin. Me ev jî ji herêmê wan re hişt. Dibe ku di demê pêş de ew jî li gor pêwistiyên xwe, li gor derfetên ku heyî biryara xwe di derbarê wê derxînin ku wê çawa xwendin biçin ezmûna. Dibe ku xwendevan kom bibin, em bêjin ji 15, 20 roja mehkê jî ban wan xwendekana kin li gor derfetê heyî, em bêjin xwendekan hinkî dûrî hev bin, cihê wan fire bikin, yanî tedabîrên ji bo rewşa koronayê bisînin. Lê pêwistî pê heye xwendekarên bekelorya dersê xwe hinkî bibin û piştre derbasî nirxandin û ezmûna bibin. Yanî biryara me bi vî rengî bû. Her çar xalên esasî bûn ê bingehîn ku ji bo dawîkirina sala perwerda îsal 2019 2020 ev her çar xalên esasî bûn ji bo wê hatin girtin. Baş e birêz Kewser hûn nabînin ku hûn dereng man di bêjin ragihandina vê biryarê de yan çima hûn dereng man? Rastî yanî milê derengbûnê vi ne dereng bû. Ji xwe sala xwendinê li cem me adeten ji hejdê gulanê û bi jor de bi dawî dibe. Yanî 15 hejdê gulanê heya bîstê gulanê. Lê me xwest hinkî ev xwendekarên me yî mayîn te dît zarok çavê wan li xwendinê ye. Em bêjin xwendin bi dawî bû. Dibe ku ew jî metirsiyek yek li cem wan çêbibû. Him jî ev projeya dibistana malê hebû. Me dixwest zarok jî bişopînin. Ji ber ku li malê gelek malbat rastî jî girîngî danê dê. Gelek xwendekar pê ve hatin girêdan. Me xwest ew zarokana jî xwendina xwe yî malê berdewam bikin, piştre jî ev biryar derkeve. Belê. Di derê de te te prosesa bilindkirina şagirtan yan serkeftina şagirtan dê encamên neyînî, selbî bo we pêşkêş neke bêjin wekû deste yan? Yanî ji milê xwendekar bi hûn dipirsin? Belê. Ne min destpêkê got salek pir awarte bû ji bo me, ji bo xwendinê. Yanî em xwendekar jî nikarin tawanbar bikin ser tiştên ku ne bi dest hatine kirin. Yanî em bêjin ne xwendekarê me ku dev ji dibistanê berdan li gor em bêjin kêfa xwe dev ji dibistanê berda û nehat dibistanê. Yan jî xwendekar çû ciyekî û venegeriya, çû dervî welat û venegeriya, yan jî em bêjin rewşek awarte bû bi ser em bêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê dihat, destê xwendekar tê tune bû rastî. Yanî em nikarin wî xwendekarî tawanbar bikin, em bêjin ji ber ku te nexwendiye em nikarin te derbasî sala din bikin. Yek jî hinek haziriyê me jêr hene. Em bêjin em difikirin ji bo sala pêşiya me eger rewş baş be, aram be, dibe ku em pêşiya salê hinkî zû vekin dibistana, wek pêşniyar nerîn. Ji xwe hîn me biryara wê nestendiye. Em bibin ku rewş aram e, him aliyê tenduristî de, him di aliyê ewlehî de. Eger rewş aram be, dibe ku em sala pêşiya me a xwendinê hinkî zû vekin. Zarokên ku dersê wan ji wan mayî nêzî 15 20 roj heya mehekî jî wek muraceakê lê vegirkê ji wan dersar çêke û derbasî refa xwe dibe. Yanî ev di bala me de ye ku zarok rastî jî hinek jê kêm mane, bi taybet em bêjin refên yek di dost sê ji ber ev ji xwendina dûr ve qet nikarin fêde bigirin. Belkî we di ew ê dîdît jî di xwendina ji dûr ve yan dibistana malê we dît ku ew ne di nav de bûn. Ji ber ku xwendekar bi taybet zarokên biçûk refa yek di dost sê nikarin ji dûr ve xwendinê û qeys bişopînin. Ji me behsa wan şagirtan dikin. Rast e. Birêz Kewser niha mekanîzmeya fêrkirina ji dûr ve ji xwe we behsa wê kiribû di nava biryara xwe de jî hûn bi me re parve bikin mekanîzmeya wê ji ber ku niha şagirt salekê hatine bilindkirin an ku bi tevahiya şagirtan bi ser keftine hûn behsa hevrêziya we bikin wekû deste li gel şagirtan. Ji xwe mamoste mamosteyên her refê odeyek li ser WhatsApp bi zarokê xwe re çêkirî, bi xwendekarê xwe re çêkiriye û bi wer dişopîne. A esasî ku zarok û mamoste bi hev re hevseng bin vî karî bikin. Ji bo vê jî wek biryarên desteya perwerdê, komîtên perwerdê ê herêma pê rejîm û cemaetê me ku mamoste hatin tewcîhkirin ku gerek her mamosteyek odeyeke xwe ya WhatsAppê ji bo zaroka çêke û pêr bişopîne. Her xwendekar gerek bi mamoste re bişopîne dema ku derdikeve li ser ekranên televîzyonê dibe yan li ser. Înternetê dibe bişopîne, piştre jî ew mamoste li pirsên wan guhdar dike. Mamostê wî taybet mamostê wî refê li pirsê wan guhdar dike, pirsik hebe, istifsarek hebe, tiştek hebe bi mamoste re parve dike û derbas dibe. Yanî me got gerek zarok li derve nemîne. Heya ku ji me bê zarok û mamoste bi hev ve vî karî bidin meşandin ji bo ku em zanibin rastî jî zarokê me dişopînin yek, mamoste jî bi wan re alîkar in dido û em karibin ku em vê projeyê bi ser xînin. Ji ber ku ev proje yekemîn projeyê ji bo me wek Desteya Perwerdeyê di asta Bakur Rojhilatê Sûriyê de cara yekê ye ku xwendina ji dûr ve tê amadekirin. Dibe ku wek cara yekê jî kêmaniyê wê hebin. Ji ber ku em dizanin derfetê Bakur Rojhilatê Sûriyê û bi giştî Sûriyê di nava vî şerî de him di milê kehrebê de, him di milê înternetê de, him di milê rewşa aborî de ku wê hinek kêmaniyê wê derkevin. Em vî tiştî dizanin. Bes armanca me bû ku serê sedî en kêm heftê jî bi heştê bi jî em bigihînin xwendekarê xwe. Ez dixwazim balê bikişînim ser refê yekê û duduyan û sisiyan birêz Kewser cara destpêkê ye ji xwe ji fêrkirina dûr her sê refên ewilî yek du do sisê ji xwendina ya ya dûr bêpar mabûn. Êdî vê carê wê perwerde ji wan re bê çêkirin dirya online re yan na? Ez bawer nakim em karibin, ne ku em nikarin. Ji bo ku xwendekar, min berî ana jî şîrove kir, xwendekar jêr ne amade ye. Zarok in pir biçûk in. Yanî ew zarokên refê yek eger mamoste destê wî negire û tîpî pê nede nivîsandin yek du do wan hejmarê ku dide yek du do sê eger bi hinek bi şikil û şêwaz nede wî xwendekarî tenê di riya ekranê re ez bawer nakim têrê bike. Ji ber wê jî me nexistibû nav projeyê de. Eger em bibînin ku rastî jî malbat yan jî xwendekar daxwaziyê wan hene em dikarin têxênê dê. Wek me mamoste amade ne vî karî bikin. Yanî proje ji xwe herî amade ye, em dikarin bikin. Lê me ji bo amadekariyê xwendekar me ev neda pêşiya xwe ji ber ku xwendekar pir biçûk e. Xwendekar rastî rast mamosteyê di hundirê re fê de carna mamoste çend car pê re dubare dike heya ku ji mamoste fêrî bilêvkirina tîpa dibe, fêrî xwendina em bêjin hejmara dibe, fêrî resim û wênexêziyê wan dibe. Ji ber wê jî yanî wê hinkî giran bi ji bo xwendekar, ji ber wê me nexistibû nav projeyê de. Eger em bibînin daxwazî heye em dikarin wê bikin. Belê. Ez behsa şagirtên refê yazdan bikim yê ku hatine bilindkirin bona bekelorya birêz Kewser wê branşên zimanê kurdî yan yê Wezareta Fêrkirinê ya Hikûmeta Sûriyê bixwînin. Wê derbasî sala xwe yê perwerdê ya bekelorya ya Rêveberiya Xweser bibin. Minhacê Desteya Perwerdê û Fêrkirinê a Bakur Rojhilatê Sûriyê bixwîn. Rast e hatiye amadekirin, minhacê wan amade ye, ana di çapê de ye. Ji vir û demek nêzîk de gerek çapa wê bi dawî bibe û destpêka sala perwerdê ji bo hemû xwendekara bê belavkirin. Yanî minhacê wan amade ye. Yê refa 11 ku bibin 12 minhacê wan amade ye. Wê ew jî bawername bi bawer im. Yanî wê bêjin şehade be ne întîqalî be. Refa bekelorya. Bekelorya wê şehde be. Ji ber ku salê me yê xwendinê întîqalî ne, lê bekelorya wê şehde be. Wê derbasî sala bilindtir bibin, sala xwendinê ya zanîngehê bibin. Neçar in ku bi şehadeyê bekelorya derbas bibin. Nirxandina ser ezmûnên herêmên Efrîn û Feratê wê çawa bibin? Em bibêjin ev penda biryara we ji aliyê we ku hatiye dayîn, agahiyên ser wê hûn bidin me. Ji bo wê me nîqaşa wê bi her du herêman jî da meşandin. Ew difikirin xwendekar kom bibin. Ji xwe nirxandinên destpêka salê, em bêjin werzê yekemîn ê salê li cem mamoste û cem rêveberiya wan heye. Jê pê ve ji adarê û şûn de meh û nîvek di mehê wan mabû ku ew xwendina wan jî berdewam bike, nirxandinê wan li gor bibin. Ji xwe li cem me him nirxandin him ezmûn, bi taybet ji bo refên bekelorya nirxandinê wan amade dibin. Ez bawer im wê xwendekara kom bikin. Yanî pêşniyarek wisa ji me re hat rakirin ku pêwistî pê heye ji ber şehade ye. Bekeloryayî diçe zanîngehê ji bo wê jî. Neçar in xwendekara kom bikin lê min got wê tedbîrên xwe yî tenduristiyê bigirin, zarok li dûrî hev rûnên. Yanî heme tedbîrên teqîm ew ê din ji bo ku Xwedê neke ti rewşik dernekeve. Lê gotin em gerek xwendekara kom bikin. Me jî got li gor derfetên xwe yî heyî yê tenduristiyê hûn baş dibînin. Pirsgirêk tune ku xwendekar bên komkirin û dersê xwe Bistînin û biçin ezmûna xwe ji ber ku derbasî sala bilind dibin ya xwendinê dibin bê ezmûn yan jî bê lêvegera van dersa nayê bikirin. Yanî ez bawer im di van roja de ew jî biryara xwe ji bo herêmên xwe derxînin, xwendekarên wan agahdar bibin ji bo ku ew jî xwe amade bikin ji dersê xwe re. Belê. Ji bona xwendekarên Zanîngeha Rojava ez dixwazim vê jî bipirsim, ew jî wê bêne bilindkirin an jî wê rastî ezmûnan werin? Ji ber Zanîngeha Rojava ji xwe zanîngeh bi giştî ew ne li ser salan tên hesêb, feslê wayî dîrasî hene, demsalê xwendinê hene, ew nayên bilindkirin. Ana ji xwe ew jî li ser onlaynê amadekarî dikin, ders didin. Ev biryara wê vedigere Zanîngeha Rojava koordînasyona wê. Yanî ew li ser kar dikin û di demê pêş de wê ew biryara wê derxînin. Lê ew nayên refandin. Wek xwendekarên me yî em bêjin seretayî, navîn, amadehî nayên bilindkirin. Ew li gor ezmûnên xwe li ser onlaynê dibe yan ezmûnên xwe dikarin em bêjin demê pêş de eger rewşa awarte rabe, rewşa koronayê hinkî kêm bibe, zelal bibe, dikarin xwendekarê xwe kom bikin û ezmûnê jî çêkin. Lê ev biryar li ji xwe li wan vedigere, li rêveberiya zanîngehê vedigere. Ji wan mayî. Belê. Astengî û pirsgirêkên ku wekû deste hûn dikişînin çi ne em bibêjin? Ji alî xwendekaran ve, ji alî karê we ve, ji alî biryarên we ve? Yanî wek hûn dizanin bi sala ye perwerde li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê tê meşandin. Yanî ne sala yekê û di duayê bi taybet em bêjin ji 2013 heya nan 2013 derbasî dibistana tenê bi dersên zimanê kurdî piştre jî wek desteya perwerdeyê minhacê xwe derbas kir. Bawer im salên destpêkê zehmetiyê wê zêdetir bûn ji ana ji ber ku ji zimankî heya zimankî ji minhackî heya minhackî hinkî astengiyê wê hebûn lê ana ew astengiyê ku pir tê kişandin na Astengiyên me yî zêdetir ê cîh hene. Em bêjin di nava vî şerê çend sala de dibistan pir hatin xerabkirin. Bi taybet em bêjin li herêmên me milê Cezîrê gelek dibistan hatin talankirin, wêrankirin. Milê Reqayê, Tebqayê, Kobanê, Dêra Zorê dibistan pir hatine xerabkirin, alavên pir hatine talankirin û wêrankirin. Ji aliyê peydebûna van, ji ber ku dibistanê me hûn dizanin jî berê em dibêjin ku dibistan wek sîstemekê çawa hatiye avakirin ew sîstema wê ne li gor xwendekar, ne li gor zarokê ji ber wê jî hin aliyê derûniyê ji bo zarok yek, him aliyê pêwistiyên ku di nava van dibistana de yek, him jî Peydabûna cîh, mesela em bêjin li Dêra Zorê 250,000 zêdetir xwendekarê me heye. Pêwistiya wan bi hezarê dibistana hene. Li Reqayê wisa, li Cezîrê jî wisa. Ji bo wê jî pirsgirêk zêdetir yê teknîkî ne wekî din. Hûn dizanin ku bi sala ye mamoste tên amadekirin, her sal jî perwerda xwe yî havînî dibînin ku li ser rêbaz û amadekirina mamoste çawa xwe perwerde dikin, li ser materyal û minhacê xwe çawa perwerde dikin û derbasî sala perwerdê dibin. Yanî bê amadekarî em ti carî neçûne sala pêşiya me. Carna jê dibe ku hinek dibêjin ma ne bes e. Yanî her sal perwerde, her sal mamoste xwe perwerde dike. Ji bo me perwerde herikbar e. Yanî perwerde nayê sekinandin. Ast li pêşiya zanistê tune. Yanî tu bend û sînor pêşiya zanistê tune. Her pêşketin çêdibe. Ji bo wê jî her ku em derbasî sala perwerdê dibin em wan mamosta amade dikin ji bo ku em hîn xwendekarên jêhatî rastî jî ku karibin siberoj bibin zarokên Bakur Rojhilatê Sûriyê û pêşeroja vî welatî ew diyar bikin. Ji ber ku sibe ev zarok vî welatî ava dikin, ji ber ku zarok gerek amade bibin aliyê zanistî de. Aliyê civakî de, aliyê exlaqî de, aliyê ilmî de, her alî de gerek ev zarok amade bibe ji bo ku welatê xwe ava bike. Ji bo wê jî her sal li cem me projeyek amadekirina mamosta heye û her sal jî projeyê me hene ji bo avakirina dibistan û çaksaziya wan ji bo ku ew zarok rehet bin di hundirê dibistanê xwe de karibin xwendina xwe berdewam bikin. Belê. Gelek spas birêz Kewser Doko gotinek dawî ji te bibihîzim nameya we bona xwendekaran. Ji bo xwendekar û malbatê wan ji xwe sala xwendinê bi dawî bû. Em pîroz dikin li wan, serkeftinê ji war dixwazin. Em dixwazin xwe amade bikin ji bo sala pêşiya me ya xwendinê. Xwendina wan jî ji dûr ve eger mabe berdewam bikin. Ê ku xelas bûyî jî li ser înternetê eger bixwaz lê vegerkê bike ez bi hêvî me ku ew zarok, malbat bibin bi mer alîkar ku xwendina wan berdewam bikin ji ber ku wê ev zarokana bilindî asta di bibin. Ji bo wê jî pêwistî pê heye ku lê vegerek çêbibe. Kesê ku li ser televîzyonê neşopandî heya roja îro li ser riya înternetê ji xwe hîn heye. Ew malbat bibin alîkar û bi zarokê xwe re ev mehên mayî berdewam bikin ji bo ku derbasî sala xwendinê ya dûr re bibin. Serkeftin. Gelek spas Kewser Doko Hevseroka Desteya Perwerde û Fêrkirinê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku di riya xeta telefûnê re li gel me bû bimîne di xweşiyê de. Spas xweş. Guhdar û şopînerên me li bendî me bin. Piştî vê navberê xeleka xwe ya mayî ji gulava sibehê em berdewam dikin.